مزگینیش بۆ کەسێن بارگران. مەتتا 11. وێ چاخێ ئیسا دەست پێ کرد و گوت: بلا شکری ji te re bibe, ya bav, xudanê erd û ezman ji ber ku te wana ji yên zane û bêaqil veşart û ji zarokên piçûk re eşkere kir. Belê bavo, ji ber ku ji xwestina te re ye, xweşik ev bû. Her tişt ji aliyê bavê min ve, ji min re hatine dayîn. Xeynî bav tu kes bi law nizane, xeynî law û yên ku law bixwaze. Bav jê re bidê nasîn, tu kes jî bi bav nizane. Yê hemû kesên westiyayê û bargiran werin cem min û ez ê rihetiyê bidim we. Nîrê min hilgirin ser xwe û ji min hîn bibin, ji ber ku ez xwenerm û ji dil nefs biçûk im û hinê ji canê xwe re rihetiyê bibînin. Ji ber ku nîrê min hesan û barê min sivik e. Pirtûka pîroz İncîl. Silav û rêz xweşk û birayên înja.